مامۆستا هۆشنگ سەمگەمۆر ئەندامی کۆمیتا ناوەندی یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا و کود هەمان دەمێدا بەرپرسی رەخستنا بەردەرەش یا پەدە کەسەیە مامۆستا دەمەتە باش بە سپاس ji bo amedebûna te di destpêkê de dixwazin hûrguliyên vê şawatê bizanibin ziyanên canî hene yan na Silav orez bûyî te û temaşevanê rêbaz û karmendên rêbaz bi rastî cihê keyfxweşiya got xwesarên canî nîn ne pêtir li ser xwesarên madî ne malên xelkên me yên penaber neh mal agir pêk hetiye ew neh mal ji binî rabîne tiştik nemaye ev neh malên hene sedemê şewitandinê masekî kehrebaî çêbiye û hûnên penaberên me yên berdereş jî bi hukmê qampa berdereş qampekî weqtî ye hevene malên wa bî egerê şewitandina neh bûne û xwesarên canî ne li xwesarên madî zehfin. Belê. Baş mamۆsتا te got neh malbatin yanî agir bi neh konan ketiye. Ew malbat niha li ku derê ne we ji bo ku derê hatine veguhestin? Ew malbat spasiya dezgehê xêrxwaziyê Barzanî dikim got cih ji ware temîn kir û xelkê me yê li qampê jî bi hevra bi rastî alîkar in gowa malbata di nêv xwe de bihêlin heta cihê we birêkopêk bikin û vegerin cihên xwe. Lê qampa berdereş wek agahiyên gogahî me û berpirsên qampa guêlan ji me re gotîn û ya berdereş me re gotîn qampekî weqtî ye fitrekî kurd e wê ew qamp bi neqlî guêlan bibe ji ber wê heta niha xaniyên ji blok û çîmentûyê ji ware çênekirine ji ber pirsgirêkên wan qanûnî xilas bibine îqame û formê xwe xilas bikin û hazirî niha ji ware têkirin gor agahiyê gihayên me ji qampa guêlan ji berpirsê Sentera Xêrxwaziya Barzanî Kak Metîn û 700 qaîde niha tên çêkirin ew xelkê me yên li qampa berdereş wê tev neqlî guêlan bibin heta serê salê. Belê. û ji berî niha jî 124 mal neqil bîne 523 însan ji wa 124 mala de neqlî qampa guêlan bîne. Belê. Mamۆsتا sedema agirê çi bû gelo? Sedema agir kehrebe bî û ba jî hebî ba kurd jî hebî li qampê û çadir bîn bi zû pêket zû pêket yanî xilalên yanî 10 deqa de ew telefat kir û xelkê me pê ve gihan û itfa pê ve gihan û ew agir qemirandin. Belê. Mamۆsتا te got heta serê salê tu kes li nava wê kampê namîne wê ji bo kampên guêlan kampên ku bi xaniyan hatine avakirin werin veguhestin. Niha malbatên ku li nava kampa berdereş mane hejmara wan çend e? Kampa berdereş destpêka avakirina wê wextê ew kocbariya li serê kaniyê û doroberên wê çêbî Belê. pêtir xelkê me yên wê de berê bî guhatin li kampa berdereş a kincî bîn. Bi hukmê û evalayî di qampê me yên dîtirin nêr xelkê me yên rojava wa neh qampê dîtir de nîn ne li wê de a kincî bîn berê ew qamp xelkên Mwîsil lê a kincî dibiyan. Piştî xelkê Mwîsil çêroka wa çareser kirin xelkê me yên rojava li wê de a kincî kirin heta UN û hikûmeta herêmê pirsgirêkê wa çareser bike û îqame forme bide wa wê wa neqlî qampên dîtir bike. Ededek yani dor teqrîben 700-750 mal tiştî welê teqrîben mane di qampê de. Belê. Gelek spas careke din selametî be baş e spas ji bo Xwedê ku ziyanên canî nebûn gelek spas ji bo mamۆsتا Hûşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gelek spas ji bo pêşterbûna te.